Dem baş cemaeta ezîz. Demekî berî vê ji bo bernameyekê em çûbûn bajarê Elihê. Li herêma Reşkotan li gundikê Mezelka girêdayî gundê Kelhokê ye Apê Cafer bûn mêvan. Apê Cafer Reşkotî bû derbarê herêmê de û bûyeran de me re çend mesele parîve kirin. Çîroka Tehtê Fermoyê Fille û ya strana Bavê Fexriyayê balkêş bûn. Çîrokê cuda ne lê qeder wan bi hev ve girê dide. Ez jî dixwazim wan çîroka bi we re parîve bikim. Torê mala Ezo swar bûye ketiye nava çend swarê. Heya serê salê hezar nesidî Êrmenî û Kurd bi hev re dijîn herêma Reşkota de. Navbera wan jî baş e, kirîftayê datînin. Lê bûyerek diqewime ku ji bo navê kirîftayê rûreşî ye. Fermoyê Fille û bi tevî çend kirîvan gundê Kelhokê Tirpanê dikişîne. Çi navbera wan re derbas dibe nayê zanîn, hersê kirîvê wî gurra xwe dikin yek 40 xençerî fermo dixin û ji tehtekê de davêjin xarê. Wê bêbextiyê şûndatir navê wî tehtî tehtê Fermo ye. Mezinê heremê Hecî Mihemedê Mistê ye. Du şivanê Hecî Mihemedê Mistê xwe jî file ne, pizmamê Fermo ne, Fermo bi wî halî de dibînin, hildidin tînin mala axayê xwe. Hecî Mihemed meriva dişîne pey Hekîm Arekel. Hekîm Arekel wê gavê gundê Hethetkê de dimîne. Tê birînê Fermo paqiş dike û dipêçe. Heya çend meha Fermo tê ser halê xwe yî berê. Heman demê wê gavê Sûriye dikeve destê Fransizan. Komkujiyek ser Êrmeniya heye, Êrmenî Sûriyê xwe ra ciyê xelasbûnê dibînin, binxet dibin, koçber dibin. Her çiqas fermo ser xwe de jî hatibe, lê êşa 40 xençera dilê wî de heye. Ew jî ji destê kirîvên xwe koçber dibe diçe binxetê. Rojava nêzîkî bajarê Qamişlo gundekî de cîh û war dibe. Nava çend sala de jî hal û wextê wî ya baş dibe. Em niha kê xeber din, em şûnva vegerin herêma Reşkota Bûyera çîroka bavê Fexriyayê xeber din ji we re. Çîroka strana bavê Fexriyayê pênc sala pey çûyîna Fermo tê jiyandin. Navê bavê Fexriyayê Ese Sebrî ye. Sebrî ye Hecî Mihemedê Mistê. Hecî Mihemed ew kesê ku Tedeviya fermo daye kirine. Çîroka vê stranê heya niha şaş dihat gotin. Li gorî gotina Sebrî mirovekî bedew û serxuye, egît e, dilê keçekê dikevê û stranê davêje ser. Lê ya wê rojê gundikê Mezelka de kekê Cafer me re got wiha nîbû. Ez niha wê çîrokê ji we re parîve bikim. Navê birê Sebriyê mezin Riza ye. Riza li gundê Sînîka zavê Hizniyê Mihemed e. Navbera Hizniyê Mihemed û Emînê Ehmed neyartî heye. Lê tekiliya Emînê Ehmed û Waliyê Amedê jî baş bûye. Emîn ji walî dixwaze ku leşkeran bişîne ser Hiznî. Walî gotina wî dike. Roja leşkera dişîne ser Hiznî, Riza jî mala xezûrê xwe bûye. Sebrî dema ku vê bûyerê dibîse, ji bo hewariya birê xwe, eşîra xwe mêrê reşkotiya dide pey xwe, xwe jî hespê xwe yî gêjo siyar dibe, berê xwe dide gundê Sînîkan. Ji bo hewariya birê xwe hatine, lê kirinê leşkera dema ku dibînin, qîreta wana ranake, dikevin şer. Her du aliya gelek kes tên kuştin, leşker şûn ve dikişin. Lê çendekî şûnda leşker ji bo tolhildanê quweteke giran ser herêma Reşkotiya de dikirin. Şerekî eman dertê. Herêma Reşkota heta pira Malabadî hev dibin û tînin, gelek kes tên kuştin. Sebrî jî sê gula tê birîndarkirin. Reşkotî dibînin ku Leşker yê koka wana biqelînin, ji bo wê yekê biryarê digirin, jin û zarê xwe welat dihêlin, xwe xwe binxet dibin derbasî walî dibin. Dema binxet dibin, jin û zar dimînin, leşker vê carê ser gunda de digire, jin û zara top dike. Jina Sebrî Xanim ji bo nekeve dest gund bi gund, çiya bi çiya direve. Halê wê ya perîşan e. Pizmamê Sebrî, dengbêj Haciyê Hecî Ezo vê perîşantiya xanimê dibîne wê stranê ji bo vê demê dibêje. Ew strana bavê Fexriya çîroka wê ya ev e. Mêr Bin xet bûne jin û zar pêrîşan in. Erê, dema reşkotî bin xet dibin, diçin rojava riya wan a gundê Fermo jî dikeve. Hê êşa dilê Fermo jan dide, êşa 40 xençera. Fermo rûyê nerm nîşanî wan nade. Lê fileyê din, yên ku herema reşkotan derbasî binxetê bûne, derê xwe reşkotiya re vedikin, wan xwedî derdikin. Bavê Ferra qurbayî û dinyayê ewrê La çima nabisayî wey li min ê. Were gemê duakê bixwaz ji Xaliqê Keremê Mîrê Mîra bira li me bibe La bilindayê cezaliyo Xêra mala Xwedê ra te destê min bigirta bavê ta Xeta Sûriyê nav Erebê reşê lo da û berdayê. Çend salekî wez û bavê ferya tornê mala Ezo bigeriyana serê xwe.